Di çend salên borî de tevgera avahîsaziyê li bajarê Efrînê bi awayekî berçav geş bûye ku di van salan de nêzî 3000 xanî hatiye avakirin. Sedema vê geşbûnê vedigere zêdebûna hejmara nişteciyên bajêr û hatina penaberan ber ve Efrînê. Her wiha maldar û sermayedar jî pereyên xwe dikin hilbirîn û bazirganiya xaniyan. Bi hezaran milet kuşberê gindi bûn. Yanî em kenin bêjin ne bes miletî Efrîn, ne bes miletî li Heleb bû li şênî Efrîn. Na. Bi şekil am mantiqeyê Sûriye ê Bakurî Sûriye hemû hatin Efrîn, kuşberê Efrîn bîn. Bakurî Heleb hemû kuşberê Efrîn bîn. Û hatin cî xwe li Efrîn girtin. Yanî û hemû hewşî berê meselen bi 10,000 bî hemû bî bi 100,000î û zêdetirî 100,000î. Hev îşo hişt vê bojoro yanî tedexum tê de çêbibe wekî dibêjin di iqtisad de tedexum yanî ji hecmî xwe pirtir be. Tevî geşbûna tevgera avahîsaziyê lê belê buhaya xaniyan bilind e. Lewma hemwelatî gil û gazincên xwe tînin ziman. Mişkilê me tev esasî em tê re derbas dibin li Efrînê mişkilê mala ye. Tu çi qal mala digerê tu nabînî. Yek bi xwe yek ji vî welatî me ez digerim bî 8 meh hene. Yani ez digerim digerim me hewş nedî. Heta me yek dî jî yani bi koşî pera didin me re. Yani sedemê vî tiştî çi jî em nizanin. Tu dibînê rû bi rû rû bi rû emar re dibe. Yani bi sedam bîneye tên girtin. Ne yek ne du. Mesela sedemê vî tiştî çi em nizanin vî miletî zêde biha dikin. Rastî em dibînin roj bi roj bînayet çê dibin, mal pir dibin lê mirovê normal yê ku bi maaş dişixilê nikênê bi ti rengî malekê wek dibe tê de malbatê xwe bi cih bike bibîne yanî pirsgirêkek pir mezin e. Ez jî dibînim ku yanî îdara heyî ya kantonê şaredarî yan jî îdara mehelliyê gerek vê pirsgirêkê bi cidî li ser bisekinê. Li kêleka rewşa şer û pevçûnên rojane, tevgera avahîsaziyê li Efrînê geş dibe. Lê hemwelatî hîn dibêjin ew nikarin xaniyekî peyda bikin û dixwazin rêveberiya xweser karê avahîsaziyê rêk û pêk bike. Ta pirsgirêka niştecîbûnê çareser bibe. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.